Ev demeke gotegot û gef û ragihandinên dualî navbera Amerîka û Îranê de tên encamdan. Her aliyek, aliyê din bi tometên cuda cuda tomet bar dike û gefan li aliyê din dixwe lê di dawiyê de dibêjin rêl pêşiya danûstandinan vekiriye. Berpirsekî Îranê pilebilind bersiva Trump dide, dema ku ragihand Îran welatê sponsoriya terorê dike û eger pêwîst bû ew ê leşkerên zêdetir bişînin rojhilata navîn û dibêje şandina Amerîka ji hêzina xwe yên nû re ji deverê re gaveke metirsîdar e li ser ewlehiya navdewletî. Ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarê Mihemed Cewad Zarîf, wezîrê derve Îranê roja şemiyê belav kir, ragihandina Amerîka bi şandina hêzina xwe yên nû ji rojhilata navîn re gaveke pir metirsîdar e li ser aştî û ewlehiya navdewletî û divê rûbrûbûna wê yekê were kirin. Ajansa Êrnaya Îranê jî li ser zarê Zarîf beriya ku ji Îslamabad derkeve û berê xwe bide Îranê got. Amerîkî wan ragihandinan belav dikin da ku siyasetên xwe yên li dijî Îranê û di çarçoveya durustkirina nakokiyan li kendava Farisî veşêrin û ji xwe re hincetekê derxin. Roja înaborî 24 Mehê di Kongrekî Rojnamevanî de Donald Trump serokê Amerîka ragihand. Îran welatê ku sponsoriya terorê dike, her pirsgirêk li rojhilata navîn rû bide. Îran berpirse diberde û got ku eger pêwîst be ji bo bersivdana gefên Îranê di wê demê de ew amade ne leşkerên zêdetir bişînin rojhilata navîn û behsa şandina 1500 leşkerên Amerîkî bo rojhilata navîn kir û got ku ew hêz dê parastina hêz û berjewendiyên Amerîka li deverê bike. Her di vê derbarê de roja pêşemê jî Patrick Shanahan cîkarê wezîrê berevaniya Amerîka ragihand. Pentagon şandina wê hêzê gengeşet kew ew gav wek gavekê ji bo bihêzkirina hêzên Amerîkî li deverê hevdemî bilindbûna asta gef û nakokiyan navbera Amerîka û Îranê de tê. Ev demeke nakokî navbera Amerîka û Îranê de bi tundî derketine. Eger ya şerekî derketiye holê ew yek hevdemî ku Washington siza û fijarên siyasî li ser Tehranê tê û Amerîka hêzna leşkerî deryayî hilgireke balafir û mûşekan ji cûreya B-52 û mûşekên Patriot şiyandina rojhilata navîn û dibêje ew ê rûbirûbûna egeriya her êriş û metirsiyekê ji aliyê Îranê û wekîlên wê ve li ser berjewendiyên Amerîka de di nav de deryaya Sor û dergehê min dib bike. Elî Umar